Li bajarê Gurugram yê Bakurê Hindistanê rûniştvan Robîn Sharma dîqeta wê yekê dide rojê çend caran gotinên xirab tên bikaranîn ku bêrêziyê li jinê dike. Di axiftina rojane de peyvên dijî jinan tên gotin. Min çi caran hizra wate û karîgeriya van gotinan nedikir. Min jî wekû her kesekî bi kar tîna, ji ber ku ev tiştekî rojane ye di jîngeha min de. Di meha heft de Robîn û bavê xwe beşdarî helmetekê bûn ji bo handana xwendekaran û malbatin li seranserî tax û gundên wîlayeta Haryana ku bikaranîna gotinên xirab bi dawî bînin. Ez tê negihiştim ku peyvên em dibêjin şaş in, ji ber ku ev dayik, xwişk û hevjînên me li ber xwe digire. Li gor çalakvanên civakî ku serpereştyarên vê kampeynê ne, piraniya gotinên xirab yên li Hindistanê tên gotin bêrêzî ye beramber jinan. Em dibin ji wan mêrên ku bi çavekî kêm li jinê dinêrin. Dibistan bi awayekî taybet beşdarî vê kampeynê dibin. Wan daxwaz ji xwendekaran kiriye rojane bijimêrin ka çend caran gotinên xirab tên gotin û hewl bidin bikaranîna wan kêm bikin. Nehiştin an ku bi dawî anîna gotinên xirab ku genc ji bab, mam û xalên xwe fêr bûne, ne karekê asan e, lê gencên vê dibistanê ku kampeyn lê dest pê kirî, hewl didin van peyvan bi dawî bînin. Demê hevalên min li dibistanê ev peyve digotin, min jî wekû wan dikir û niha zarok wê ji me fêr dibin. Kes di şevekê de fêr nabe. Divê em qonax bi qonax dawî li van peyvan bînin. Li hindek cihan kampeyn encamin baş nîşan dide. Di malbata Sharma de mêr êdî gotinên xirab bi kar nayînin. Reftarên mêran niha digel me baştir e. Berê ne wiha bû. Dawî anîna evan peyvan dihêle em hez bi wekheviyê bikeyn. Ev helmete pêngaveka dî ye li Hindistanê ji bo hewla bi dawî anîna sîstema mêrsalariyê. Ji bo Anjana Pasricha, Ravîn Doskî, Dengê Amerîka.